Kongreya ENKS mêvendariya Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kiriye derbarê dawîn pêşveçûnên Kongreyê ENKS îro li bajarê Qamişlo. Doktor bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de şirova te û komenta te li ser pêşveçûnê ku çêbûyî rêgirî kirin duwem care kongreyê çwaran rêgirî lê tê kirin. Şirova te çi li serî? Wellahî di vî zemanî mero nema karim biştexile. Ez ê çi bêjim? Tu wa lêxê û li vir der, tu vir dilêxê bi ser te ditê. Şirova te weke serokê nûneratî. Yanî ewelen ew karê ku gihat kirin tedexulekî derve yê xuya ye. Ber ku Mezlûm Ebdê qebûl kirî û mekteba wî qebûl kirî û di riya Amerîkiya re. Diyar qewetek dî heye ku Rojava hukm dike ku ew ne PYD yî û ne QSD yî û ne Mezlûm Ebdî. Qewetek heye li pişt pirdê dê ew qewet pkk yî. Belê. Û ji xeyrî ku dixwestine ENKSê jî bişkenînin û wisa jî dixwazin Mezlûm Ebdî jî bişkînin li pêş cemawerê ENKSê û li pêş Amerîkiyan. Belê. Ava nuqtak. Nuqta di dua. Em dibê helekê ji xwe deynin. Yani wisa nabî. Tê îtîrafê bi îdara zatî dikî yan no? Te îtîrafê pê nake. Dibê tu muqawime bikî tu her muarada. Te îtîrafê pê nake tu çima pêr dikevin fawda da. Tu çima tîfaqata pêr datîne. Belê. Yani ya dibê tu pê re bi. Wek zilama jî pê re bi û tu ne pê re bi wek zilama jî ne pê re bi. Belê. Yani ev cara di duayê ku nahêle em kongreyê xwe çêkin. Yani em ji xwe re nabêjin çi. Em muraceek xwe nakin. Esbab çi ne? Yani maqûl e 200 însan ji ber du şurtiya Sala xwe bi cî bihêlin, kongrê xwe çênekin û miletek kamil 6 milyon însan û dostê vî 6 milyonî her çar perçê Kurdistanê li bende ne ku ENKS bi kongra xwe çêk û netîcakî xweş ji bo Rojavayê Kurdistan bîne ku Rojavayê Kurdistan ber mirinê de ye. Yanî pêwîst bû ENKS niha yanî kongir xwe de berdewam bû li gorî ku min gotina te fêm kir. Lazim kongra xwe çêkirbana. Ez dibêjim xeyol salê sale neameyê, me nexwestim salê bişkenînin, deriyê bişkenînin ya jî kursiyê wan bişkînin, ca mamê wan bişkenînin. Milkiyekî xwediyê salê bû. Bes piştî ez çûm ketim ofîsa xwe û min derî xwe girtiyê, çar zanota hatine devê derî, lazim deh deqa hûn derkevin. Ez ê giş wek berxika rabim derkevim. Ê de bera bimînin, çend heb birîndar bibin, çend heb bên girtin. Kurevo yanî go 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 tu ber qediya xwe jî şehîd bikev çi mişkilê yanî. Me negotî rahil sîlaha ji xwe bikin. Bes dernekevin, kongra xwe çêkin. Alel eqel sê saeta berdewam bikin. Di wan sê saeta de hemû tiştê we heye bikin, îrada wî jî bişkenîn. Bes tu ebeden tu bê berxwedanê bira go çar zilam ji me re hebe wellahî ê wê dev ji me berdin. Kes bi miriya re ranabe. Me lilesef şedîd yanî min nûnerayetiyê jî got berî zor min bir. Yanî du du tiştan e. Hemû ew kesê ku qiyada wê ene kesê dikin ew û siyaset gelekî dûrî hev in. Ev yek. Di do lilesef şedîd lilesef şedîd lilesef şedîd yekî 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 go gulo bi mêranî dîfa bikin navand nebû. Yanî jinê Kurda bi şêra bi şêrantiya xwe merûf in. Wan jin jî tirsandine go jin jî berxwedanê bes bikin. Eyb e ev eyb eyb. Baş e doktor ev tiştê ku tu dibêjî jî yanî arasteyê berev nabe ku şerekî navxweyî dirust bibe? Ya em ê şerê navxwe ne kê şerê me bike bes tu wextê ku tu ket mewqifekî zilamtî têke mewqif. Bira qet birîndar bibe bira te bigire wê te bikuje te bixwe. Wele tiştekî me nakin ya. Va kuştina me em ne berxêkin ku me dikujin. Ku me bikujin bikilifin ser wan. Piştî te muwafeqa Amerîkîya birî. Te muwafeqa Meslûm Evdê birî. Ê de bike hece û ev însanî xaric qanûn in, ev însanî dijî îdara zatî ne. Bike qediyek ser wan. Bes xwazim bidê Amerîka ser wê rawestim. Yanî niha te got ku Amerîka. Jê wergirtina razî bûn. Wan wan gotin Baş, bes ya ya Mezlûm Ebdê li gorî ku Mihemed Smaîl got, yani ji bo rastkirinê li vê derê. Ofîsa Mezlûm Ebdê gotiye bi herin ruxsetê wergirin. Ruxsetê ji PYD wergirin heta hûn. Got Amerîkiya di riya mekteba Mezlûm Ebdê hevalê Siûd got. Belê. Gotiye herin mu'temerê xwe çêkin û xelas. Muwafeqa stendine şefî. Wilo got. Mana min jî lê gudarî te jî lê gudarî. Baş doktor niha ez bibên yanî kongreya ne kesê. Çima tirsê ser PYD çêdike heta ku roj din ser nehên derkeve. Muşkila me em qîmetê enekesê nizanin, em nizanin enekesê çi ye. Enekesê tiştekî gelekî mezin e welew ku laşekî mirî ye. Enekesê li yekem car di tarîxa Kurda de û di tarîxa Sûrî de heykeliyekî siyasî hemû ehzab tê de mumesel in, musteqilîn û ehzab siyasî ye û him ji hêzê niştimanî hatiye qebûlkirin weke nûnerê Kurdan li îtîlafê de ye û bi navê miletê Kurd de li ser mêza giftûgo pêşeroja Sûriyê munaqeşe dike. Berê ku me nikarîbû em muhafiz bibînin, îro Wizareta Xariciya Rûsî me dawet kir bo dîtina me, Wizareta Xariciya Amerîkî me dawet kir bo dîtina me. Îro Amerîkî eve du sal in hatine nav me, me li hevdu bînin. Yanî em eva enekesê enekesê tiştekî gelekî mezin e. Bes lilesef şedîd em qîmetê nadin. Wate metirsiya enekesê li ser PDH ji dewma vê rêgiriyê li encamdana kongir kir. Metirsiya wê li ser pkk heye ku naxwaze PYD û PNK û ENKS bigihîne hevdu. Ev e di vir de ye tirs. Ber ku nabe em hemû kesê PYD û PNK re gişî bixin yek sele û bêjin em cemaetê pkk ne, ne wilo ye. Di nav wan de ez muteekid im gelek hene ji me bêtir aciz bûne ku ji bo çi nehiştine ENKS kongira xwe çêke. Kongrekî aştiyane ye. Kongreyekî aştiyê dixwaze. Kongreyekî silhê dixwaze. Însanî sivîl in. Hatine kongreyek xwe siyasî çêbikin. Yanî çi tu çi rêgiriyê lê bikî? Bo çi tê rêgiriyê lê bikî? Baş ez dixwazim te amaje bi xalên bihêzbûna ENKS'ê bide te bi xwe got ku ENKS gelek bihêz e. Dê di vir de ew xalên ku bi wê bihêzbûnê dê ENKS'ê heta ku aliyê beramber ew metirsî ketiye di dilî de di zikî wî de ji bo ENKS'ê kongre lê nehêle derbikeve. Ewelen wek hêzekî siyasî, qewareyekî siyasî, xelkekî zor li dora wê heye. Ji xeyrî ehzabê siyasî, kesê musteqil û ENKS'ê de wek omîdekê ji xwe re dibînin. Ev e yek. Di du, herekeyekê an jî qewareyekî siyasî destê wê spî ye. Ti ceraim nekirine û ne jî ketî şer e û ne jî ti zenb li ser heye. Ti yanî destekî spî ye û meqbûl e. Herekekî sivîl e, siyasî ye. A sisiya qebûl dibe ji hêzên niştimanî Sûrî, qebûl dibe ji hêzên herêmî, qebûl dibe ji hêzên navnetewî. Ev e a ku û wek nûnerê Kurda tê qebûlkirin. Ev e a ku pkk ditirsîne. Ku pkk ne meqbûl e ne ji hêzê nav xwe, ne ji hêzê herêmî û ne ji hêzê navdewletî û ku di qewaimê îrhabê de ye. Ji ber vê yekê ku naxwaze ENKS tu car serê xwe rake. Baş. Niha mamoste doktor name te piştî ku vî awayê herêk dil kongreya ENKS'ê hate kirin. Yanî ENKS te bi xwe amaje pê kir ku kongreyekî aştiyane ye. Nexwest ku tund û tûjî çêbibe te ku rûbirûyê şer rûbirûn çêbibe kes bibe qurbanî. Name te weke serokê nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê ji bo PYD çi ye ku bi vî şêweyê ha kongre nehişt li dar bikeve? Carek dî ez dibêjim yanî ofîsa Mezlûm Ebdê û Mezlûm Ebdê bi diriya Amerîkiya re izin dane. Bes ê rêgirî kirî PKK'yî, kadroyî, ewanê ku hukm li ser PYD'ê dikin, ewanê ku îhtîlala Kurdistana Sûrî kirine, ewanê ku biryara me yê siyasî ji me stendine, ewanê ku xeyratê me didizin, ewanê ku gatine keçikê me û zarokê me direvînin. Ew in ê ku rêgiriyê dikin. Yanî wek dîsa jî min got Em PYD û cemawerê wê neqin hemêza pkk wilo bi gotinekî sivik. Ne wek hev in. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî.